Dema we xweş be jiyana rehmetiyê Şêx Fexriyê Mala Bokarkê ku meşhûr e dibêjim Bavê Becet ya Şêxê Kubar ya Siwarê Felek ya Siwarê Kûbî. Şêx Fexrî di sala 1899 da li gundê Qamişlê hate dinyayê. Navê dayika wî Zerîfe, navê bavê Mihemed Tewfîq, bavê Şêx Fexrî diçe ber rehma Xuda, mamê wî Şêx Şemsedîn û bi tevî pîra wî Fatîme wî xwedî dike. Heta pîra bavê Şêx Fexrî pir yeka salih û pir jî teqwa bûye. Şêx Fexrî hinek xwendina xwe erebî li ba apê xwe Şêx Şemsedîn dixweyne. Malbata mala Şêx Fexrî seyîd in û ji nesla Resûlê Ekrem in, ewlad Resûl in. Xelq eleqekî mezin nîşanê wan didin ji ber ku ehlê beytên in. Şêx Fexrî bejnek wî tîtalî hebû, bejnek wî zirav û kesê ku çav pê biketa dil diket bejn û bala Şêx Fexrî. Şêx Fexrî çar jin aniye, jina wî ewel qîza mamê wî Şêx Şemsedîn bûye, navê wê Fatîme Xanim bûye, jina didiya ji eşîra Hevêdan bûye, Dilşa bûye ku çawa dengbêj dibên Dilşê wiha got, Dilşa wiha goye. Ji Dilşa Şîrîn û Elî Îhsan çêdibin û jinika sisiya jî ji Batmanê ji eşîra Receban bûye, navê wê Nafiya Xanim bûye. Ji Nafiya Xanim jî Paşa û Behcet çêdibin. Jina çara ji Bismil ji Ofê ji eşîra Cewziyan tîne navê wê Perîxanim bûye, jê qîzek çêdibe navê wê qîzikê Şehfezat bûye û kurek bi navê Mucahid bûye sala 1933 heta sala 1947 wan 47 wan sirgûnî bajarê Kutehyayê dikin. Agir dikeve xanî rehmetiyê Mucahid xanî de dişewite û diçe bi rehma xwe de. Rehmetiyê Şêx Şemsedîn ku apê Şêx Fexrî bû û hem xezûrê Şêx Fexrî bû, di hereka Şêx Seîd de li Amedê bi dar dadikin û wî dixeniqînin. Sala 1925 a Şêx Fexrî gelek pir ber apê xwe dikeve, piştî hereka Şêx Seîd ku vedimire, Şêx Fexrî sirgûnî Sûrî dibe û diçe bajarê Qamişlê û Amûdê. Şêx Fexrî hinek nivîskar û rewşenbîr Aydin û tevî Şêx Fexrî ve diçin dewleta Libnanê li bajarê Bahmdûnê li wir urgutek bi navê Xûybûn ava dikin. Sala 1928 Şêx Fexrî dizvire tê Tirkiyê. Di sala wexta ku tê Tirkiyê di wê salê de Xêriya Hecî dibihîze ku bavê Becet û Şêx Fexrî ziviriye. Eşqa xwe beyan dike û kilama derdixe û her kes kilama xêriya seh dike û her kes wê kilamê dixwîne û meşhûr e. Erger zemanê min hebiya min ê bendek ji wê kilamê jî bigota. He? Yekê bêjim. Haylo li min, haylo li min, haylo li min, haylo li min. Aylon ez xêr ya Bavê bece şêxê kubar min got get şêxê elo nezan pa me aylo li me Koromal mirato mina hebû katirye elo lav rezame elo li me Derû cînara gundê digo xêriya çima tu mêr nakî Min got ez ê li hêviya bavê beje şêxê kubar Elad balda mame ê ha elo li me Me ev kilam jî ji Xuda siheta bedenê bide min ji kekê zahir bihîstiye bi meqamê pişkî dibêjim tabî em nagên wana. Navê bavê Fexriya, navê bavê Xêriya Elî ye, ji gundê Safiya ye. Bavê Xêriya jî însanekî bi nav bû, deng ji malbatek mezin bûye. Kilama ku bavê Becet Xêriya li serê derxistiye ew e. Ewel dengbêj Sidîqê Qalîova dibêje, hemiyê dengbêja jî dibêjin lê mixabin kesê ku wekî kekê Zahir navêje. Ev dîtina min e. Ha Şakir û Husên û kilama kila gelek dengbêj kilama bavê Becet dibêjin. Feqet ez bi meqamê kekê Zahir hez dikim. Piştî hereka Şêx Seîdî, Şêx Fexrî dizvire serxetê li şer li şêlima qeregeha xwe dadmezirîne û li newala Dolab Dere eskerê xwe bi cih dike. Di sala 1933 û hevdê meha Ekîmê de li nabêna Farqînê Qulp û Pasûr û Hezroyê de û li geliyê Godenê li şikeftike Heskada xwe bi cih dikin. Eskerî û ordiyek mezin Esker ordiyek mezin davêjin ser Şêx Fexrî û hevalê wî bi heftiya şer dewam dike. Di vî şerî de Şêx Fexrî û 17 hevalê xwe ve şehîd dikevin. Ew çaxa Şêx Fexrî şehîd dikeve umrê wî 34 sal bûye. Li pey xwe sê jinik û gelek jî zaroka dihêle. Dibêjin wexta Şêx Fexrî li ser li Sûrî li sirgûnê bûye, qîza doktorê Ermen ku navê Doktor Şemûn bûyî, qîza wê Mariya aşiqî Şêx Fexrî bûye. Ji ber mehkûm û sirgûnê Mariya nayne û Şêx Fexrî jî aşiqê Mariya bûye. Di sala 1950 de ku kurê wî Şêx kurê Şêx Fexrî Şêx Şîrîn diçe Sûrî li pey şopa bavê xwe dikeve. Ka gelo eserê bavê min çi hene? Li li kê dirê maye? Bi kê re hevaltî kiriye? Û li pey digere heta diçe Libnanê ba keça doxtorê Ermen Şemûn Mariayê divîne û pê re xeber dide. Maria dibêje hewqa sal e min emanetekî bavê te li ba xwe hiştiye. Ew emanet rismê bavê Behcet Şêx Fexrî Şêxê Kubar bûye. Mariayê rismê Şêx Fexrî dide kurê wî Şêx Şîrîn û Maria dibêje min soz daye bavê te piştî Şêx Fexrî zewac li min heram be. Û Maria nazewice heta dimre. Min jî ew rismê Şêx Fexrî sala 1995 de li Diyarbekirê bi destê xwe xist min kirî û heta niha jî ew emanet li ba min e. Piştî şehîdbûna Şêx Fexrî, dewletê malbata wan sirgûnî Meletyayê dike û ji wir jî bi trênê li bajarê Anadolê wan datînin Kutahya, Uşaq û Manîsa û Deniziyê dike. Wan ji hev da bela dikin. Malbata malbatek mezin û dewlemend bûn. Heta li welat şeş heft gundê wan jî hebûn. Dewle dewletê wan mehkûmî feqîriyê kir dike û gelek perîşan bûn. Ji malbata wan sed hev birin sirgûnê. Hem ji Şêx Fexrî re dibêjin bavê Becet, dibên Şêxê Kubar, dibêjin siwarê Kûvî û dibêjin siwarê Felek. Guhdarên delal de însanek ku jiyana wisa mezin be ka qeş xwe naqede em kurtayî û ecele dibêjin. Wexta diçe sirgûnê Becet Kurê Şêferê Becet neh salî bûye wexta umrê wî dibe çardeh salî li bayekî dixebite xebata eletrîkê dike dişuxile rojek Hostayê wî Behcet dişîne malekê ji bo tamîra elektrîkê wexta diçe wê malê mala hakimê Kutahyayê bûye ceza hakimî bûye. Qîza hakim dil dikeve Becet dema şêx cazîbe ne jî ji xwe û xweşik in dilê mirov zû dikeve wana. Dikeve Behcet. Behcet jî aşiqê qîzikê dibe. Zemanê derbas dibe zeman derbas dibe vê sirra eşqa xwe ji apê xwe re dibêje. Apê wî şêx Fewzî dibêje Diçin mala hakim dawa mervatiyê lê dikin hakim dibêje ji wan kesê muhacir re qîza min tune û navê hakim Hesenê Besrî bûye. Ji tirsa ku qîza wî bi Behcet re nereve di hefteyekê de tayîna xwe dibe Manîsayê. Behcet li ser qîzikê dîn dibe û bêaqil û eqil davêje. Sala 1980 de min min şexsê min li gundê Cirnoqiyê milba Sêdeyê Mele Îsmaîlê Berbûşê dixwend min Behcet dît min wî ziyaret kir feqet dîn bû. Şalwarek lê bû mala apo wî xwedî dikirin Xweda ji wan razî be zilamekî girî bilind bû. Sala 1946 an de Efû derket mala bokarkê hatin welatê xwe Diyarbekir. Wexta tên Diyarbekir Behcet ji nişka ve hinda dibe li pey digerin wî li xestexana Manîsa li cihê ruh xesancihê dîna da wî dibînin û her kes her kesê xwe dihêle li pey qîza hakim dikeve û lê digerin aîla wî carek din wî tînin Diyarbekirê. Ew eşqa Şêx Behcet dibe eşqeka îlahî ne zewcî heta ku wefat kir. Sala 1996 a Şêx Behcet diçe ber rehma Xuda û qet ne zewcî. Malbata mala Şêx Fexrî ew jî wek mala Seyid Tahayê Nehrî û wek mala Berzanî Neqşibendî bûne. Şêx Fexrî gelek ji hespa hes dikir. Navê hespekî wî Felek bûye û yek jî Kûvî bûye. Şêx Fexrî alim bûye, mutewazî bûye, dîndar û ji aîleyeke bi şeref bûye. Şêx Fexrî hevalê Îhsan Nûrî Paşa bûye û hevalê Celadet Bedirxan Beg Mîrê Botan bûye. Bi hev re Cemiyeta Xoybûn damezirandin li Şamê û li Libnanê. Ordiya eskerê Diyarbekir, Bitlîsê, Sêrtê û Alaya Farqînê û tevî çetê dewletê li li Şêx Fexrî û hevalê wî ve digirin ser wana û yek ji wan eskera ji eşî ji ji eşîra Ziktî ku ji gundê Cansorê Sofiyê Xerzî bûye. Şiko ji Xwedê re Min neviyê Sofiyê Xerzî dît û min hevdîtin jî pê re çêkir. Û yek jî Mecîdê Zaza bûye du şer de şehîd dikeve. Eskerê dewletê cenazê wan tînin Hezroyê çalekê dikolin teva davêjin çalê û wan defin dikin. Mezinê Hezroyê radibin cenazê Şêx Fexrî ji çalê derdixin û di mezer de defin dikin. Kurê Şêx Fexrî Şêx Şîrîn Beriya mirina xwe wesê dike ku Kurd gihîştin azadiya xwe hunê qebra bavê min xweşik çêkin. Gelî bira, me tiştek balkêş me hişt, me ji bîr kir. Wexta Şêx Fexrî hê şehîd nebûye, mufetîşê umûmî dawa sulhê li Şêx Fexrî dike, ev ê Diyarbekirê, Amedê. Dawetê Amedê dike, mufetîş dizane şervanê Şêx Fexrî 500 eskerê wî hene. Şêx Fexrî Di serayê qapî de dikeve Diyarbekirê, 250 siwar pê re muhafiza Şêx Fexrî ne. Bi hev re mijûl dibin, mufetîşê umûmî dibêje bi emrê Ataturk ez ê sê gunda bidime te tê dev ji dawa xwe berdî. Qebûl nake Şêx Fexrî. Kingê qebûl dike? Mufetîş dibêje ez ê qîza xwe bidime te bes tu dev ji vê dawa xwe berdî. Şêx Fexrî dibêje tu min nikarî bi malê dinyayê û bi jina bikirî. Heta Kurd azad nebin Ez dev ji vê dawa xwe bernadim. Birayê delal, him bizanin dewleta Turk bizanibe ku Kurd bigihên azadiyê, ji bo negihîjin azadiyê dikarin namûsa xwe bidin. Bes Kurd negihîjine azadiyê. Heyfa te xweş mêrî, mala min ji te re şewitî. Xweda te bi ceneta xwe şa bike, qatilê te jî bi cehenema xwe şa bike. Hun tev de emanetê Xweda bin, Bimînin xêr û xweşiyê re bi kurtayî jiyana rehmetê Şêx Fexrî Hezînê Badkî Bursa.